Iraqê karwanê dawiyê F-16 ji Amerîkayê wergirt. Fîrokeyên F-16 gihîştin binkeyê esmanî yê Beled. Iraqê karwanê dawiyê fîrokeyên şerên çorê F-16 ji Amerîkayê wergirt. Wezareta Berevaniya Iraqê bi beyannameyekê ragihand ku di çarçoveya girêbesta navbera Iraq û Amerîkayê de 5 firokeyên F-16 li Amerîkayê gihîştine binkeyê esmanî yê Beled. Wezareta Berevaniya Iraqê amaje bi wê yekê daye ku ew karwanê dawiyê di çarçoveya wê girêbestê de Hêza Esmaniya Iraqê jî di warê şer, perwerde û rahênanê de pêşketineke baş bi dest xistiye. Girêbesta navbera Iraq û Amerîkayê di sala 2011 de hatibû kirin û 36 fîrokeyên F-16 li xwe digirtin. Amerîkayê yekem fîrokeyê F-16 di meha tirmeyê sala 2014 de radestî Iraqê kiribû.